Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana di zemanekî de li gundekî melakî hebîye, melekî alim bîye, melekî teqwa bîye, ehlê xweda bîye. Gundiya pir jê hez kiriye. Îcar rojiya Remezanê hatiye gundiya gotine wala em seyda bîn bikin mêvanê xwe şîvkê bidinê ema belkî ji me re duakî bike, belkî bereketeke mala me. Wî dixin sirayê şevê yek wî tîne Xwedê çi kiribe qismet jê re şîvkî çê dikin dibe ser îşev mêvanê me yî rojiya Remezanê fitarê di li ba me yî. Dewam dikin rokî do 10 20 sira yekî tê ew jî dibe seyda îşev mêvanê min î û seyda diçe ba mala wî. Oda vî mêvanî, oda vî xweyê malê, oda wî ya mêvana ji malê piçkî wir daye. Yanî ne bi ne bi xaniyê wan ve, oda wan a mêvana ayrî ye. Oda wan ayrî ye. Xweyê malê şîvê tîne dibe firaqa eger çay wesayîre cama wan şikandiye havîne tevî çi nekirine xey pace bad berda tê û hinkî perê wan li wê derê ser masê ye. Xweyê malê jî ser diçe wî alî ba tê wan pera ava virda wirda dibe seyda cama ra dike wan pera teva top dike û dibe Quran di qelif de dîwar de leqandiye dixe zikê wî qelifê Quranê dibe ji xwe de gavkî nê werin wê vekin wê Quranê bixwînin wê perê xwe bivînin. Û neyse dibe eşa radibin diçin camiyê limêjê terewîha xweyê malê ku ji terewîha tê ji pîreka xwe re dibe ka wî perî dibe wela wî perî min berî ku seyda were min danîbû ser wê masa odê dibe qey ne li wê re dibe na were ka ez bigerim diçin digerin nagerin pere nabînin re dibin seyda perê me dizî. Em jê re bêjin nebêjin wesayîre tabî divê em jê re bêjin jî bi Xwedê kes yeqîn nake. Seyda merivekî Xwedaye ew kirinê qebûlkirinê yanî xel bi çavê keremete lê dinêre halbikî va seyda diz derket mesela yanî. Xwedê em ji tirsa gundiya jî newêrin bêjin seyda perê me diziye û em seyda re jî bêjin seyda ji xwe li xwe danayîne. Însanê diz di heyatê de xwe dantîne wila divê perê me çû Xwedê nehêle. Xwedê nehêle. Neyse ew sal diqede. Ew sal diqede, sal derbas dibe, sala din ê tekra rojî tê, tekra gundî dibin wela em ê seyda xwe dawet bikin. Em ê bînin şîvê seyda merivekî minewer e, merivekî zatekî mezin e û heta hineka jê keremetî wî dîtine. Dîsa bi serayê dibin îşev tu mêvanê me yê, êdine dibin îşev tu mêvanê me, îşev tu mêvanê me yê. Wî mêrkî jî dibe yew em gazî kinê, gazî kinê ew pîreka ji xwe tenê ne. Em gazî bikinê nekinê bikinê nekinê ya wela vana dibê Quran em gazî nekinê tirsim gundî bixwedin em ji ma gazî kinê ne lazim. Xwedê merivekî dizek e, vî merivî merivekî xerab e, merivekî nebaş e, merivekî virekçî ye. Feqet ema xanim bi Xwedê ema normal şîvkî çêke wisa özel şîvkî çê neke em jî wî dawet dikin bira gundî bi wan jî biriye şîvî. Xweyê malê Seyda re dibe dibe Seyda îşev tu mêvanê min î, Seyda dibe ser çava re. Tên ba mala mêrik şîva xwe dixwin. Werhasil xwediyê malê dibe Seyda Quran dibe ez ê tişkî ji te pirsim. Niha hinek tişt ji meriva re dibe miraq. Ez nepirsim ê min re miraq bimîne û şiphe ji min re çêbiye ka tu dibê çi Seyda dibe kerem ke. Seyda dibe ana par te dî van çaxa eger du roj berî vî du roj piştî vî çaxî min te ji kir mêvanê xwe tu hatî me şîvê xwar Xwedê çi kir qismet û bi Xwedê perê me alvira ser masê bû û bi Xwedê piştî te perê me nexwanê gelo te perê me biriye. Seyda dibê wellahî min perê we nebiriye bayê di pace de lêxist cama te şikandî bû tê bira te dibê ewle şikandî bû û dibê Quran bayê lêxist tu jî çûbû wî alî û Xwedê dibê min cama wan pera top kir xist sikê qirfê Quranê û qey we Quranê nexwendiye lê nenirtiye mêrik serê xwe dixe ber xwe Seyda fehm dike ku venekirine devê Quranê radibin çe qilfê Quranê dinirin ku wa pere di nava qilfê Quranê de ye. Pere dibînin eyn ew pere kêmasî tê tine Seyda digrî. Seyda par digrî. Pir digirî xweyê malê poşman dibe dibe sêda têm destê te, ez têm piyê te sêda dibê tu me efû kî. Wellahî dibê me nêribû em ji gundiya re jî bêjin me got gundî jî ji xwe wê me neheq bikin û min û pîreka xwe me daîma ji te dipirsî me digot seyda virek çi ye seyda dizek e filan e. Seyda tu me efû kî tu mezin î. Ji piçûka xeta ji mezina efû seyda tu me efû kî seyda ev pey digirî piştî seyda bîna wî dertê. Seyda dibê binê ez ne ji bo ku we îftira avêtiye stiyê min ez digirîm. Mesele ku Xweda li barê meriv paqij be mesele ew e. Li ba evda qet ew nîne. Heta sibê evd heqê meriv da tişkî bêjin gava ew tişt meriv da ne mewcûd be Xweda ji xwe dizane. Mesela min ew e ku ez digirîm ku we ji par heta îsal devê Quranê venekiriye. Ez hatim mala te te got min jî Quran xwendiye pîreka min jî Quranê xwendiye. Ev ê Qur'ana me li vir daleqandiye. Te ji min re wiha negot got belê wela me her dem ji Qur'an xwendiye. Pekî malknemîratno ji par heta îsal par jî di rojê de deme we devê Qur'anê venekiriye we îsal jî devê Qur'anê venekiriye Qur'ana we li dîwar weka forsa dîwar we daleqandiye. Heqê Qur'anê ev e qey wê Xweda vî heqî ji we bistîne ji me teva bistîne ez hêda ev pey digirî tevî li wan hinkî nesihet dike falan û dibê binê wisa nekin. Ji xwe re Qur'ana xwe bixwînin, Xwedê kire nesîbê we. Nebin korê axiretê ku Qur'anê nexwînin û bibin korê axiretê. Yani ê ku li vê dinyayê Qur'anê bixwîne, hîn ke û ji bîr bike wextê ku ji qebrê rabe wê kor rabe. Heta cihê mehşerê wê kor kor here. Tabî ku ehlê cenetê be wê îja li cenetê çavî çêbibe meselanê. Wisa da ji bo wan radibe diçe. Îca gelê temaşevana eviya meseleyekî ji dil e çêbiye weka ku min ji we re got. Îca îro jî gelek mala hene Quran li dîwar daleqandiye weka xaliya dîwara berê berê xaliyê dîwara hebûn. Çawa xaliyê erdê hene xaliyê dîwara jî hebûn. Li otaya taxê dadileqandin oda heta hinkî jê xezal bûn, têrê tawis bûn, şiklê tişta li serê bû, manzarayê xweş bûn, şiklê avê ku jor de dihat dadileqandin. Wisa bû berê zeman wisa bû malesef îro îro jî Quran jî bûye forsa dîwara weka fotrafê dîwara me wan nekin. Hetê Resulullah Aleyhi salatu vesselam dibe kî xeyrukum men tealleme el-Qur'ane ve allemehu dibe en başê însana en başê însana ê ku Qur'anê dixwînin û ê ku dersa Qur'anê didin. Çunkî Qur'an kelamê Xweda ye. Temam jî gotinê Xweda ne, ayetê Xweda ne ji ba Xweda hatine ji ba Xweda nazil bûne. Ji xwe maalesef îro bûye em bi hukmê Qur'anê muamele nakin. Qene be em bixwînin ji Qur'ankî. Niha însanê ku Quran xwendibe gava Quranê bixwîne ji bo yek helfekî en hindik deh xêr jê re tê en hindik. Mesela di serê sûretekî de dibê elîf lam mîm. Elîf helfekî ye, lam helfekî ye, mîm helfekî ye dike sê helf en hindik 30 xêr jê re tê. 30 xêr. Pekî çima em vî sîxêrê jî mehrûm bibin? Îca ku bixwîne, îca alim dibên ê Quranê xwendibe en hindik heqê Quranê gere roj cuzîk Quran bixwîne. Cuzikî deh bele. Yekî ku daîma ji xwe re bixwîne 25 deqa de cuzikî dixwîne bira nîv saet be. Rokî 24 saet. Çima gava ku ji bo malê dinyayê be em bi şeva em radibin her kes îşî û çi be em cot dikin, em bekçîtî dikin, em îşê xwe dikin, em em heta em deh îşe bi hev radikin. Mêrik mesela memûr e di ber de emlaq dike, di ber de erd datîne, di ber de ancam çi dike, çawa dike, filan dike, bêvan dike, her îşî dike. Ne deh îşa dike dibê bira ji wir jî were, ji wir jî were, ji wir jî were, ji wir jî were. Ê pekî em tev zanin ku em ê bimirin. Eva bavê me, kalê me, pîra me, diya me tev mirin. Û em Müslüman in elhamdülillah. Û ya Rabbî tu me ser îmanê jî bibî. Û em dawa cennetê dikin feqet cennet jî cennet jî bilêteka wî heye. Wisa bi rehetî nêne anî. Îca ê ku em bêjin hade cizûkî nexwin bira pênc pela bixwîne. Bira hîzbekî bixwîne hîzbek sê pele mesela. Yaw ji bûna Xwedê qene be em pelekî bixwînin. Zemanê berê Extiyarê berê jî, melayê berê jî gava diçûn ciya, çentekî bi wan re bû, Qur'ana xwe dixistin sikê wî çenteyî. Eger ê ku cixarê bikişandina titûna xwe jî titûna xwe pelê xwe jî dixistê kê û bi xwe re dibirin. Daîma bi xwe re dibirin çûn kurê vedikirin Qur'ana xwe dixwendin. Îro îca Quran rehet bûye dikeve sikê telefonê Quran meriv. Dixe zikê telefona xwe her di Kurd de hay otobêza de carê bidî ber xwe ji xwe re bixwînî, dolmîş de bidî ber xwe bixwînî, li malê bidî ber xwe bixwînî ji bûna Xwedê. Xwedê vê nîmetê daye me em çima wiha dikin yanî. Niha Xwedaya Teala di heqê Quranê Kerîm de wiha dibêje, Bismillahirrahmanirrahim Inna nehnu nezelne zikra ve inna lehu lehafîzun. Dibê ê Quranê aniye nazil kiriye ser riyê erdê ez im. Ê ku wê muhafeze bike heta qiyametê ez im û li mehşerê jî wê hebe û di cenetê de jî wê xwendina Quranê hebe. Waw! Ey cana meriv kilama guhdarî dike dibê hay hay wisa bîna meriv dertê. Yaxud her kes ji hinkî kilama hez dike, hinkî muzîkê hez dike, hinkî jî muzîkê xerîb hez dikin mesela, hinkî ji tirkiya şerqiya hez dikin a de lê cenetê jî Quran gava ku were xwendin muazzam wê tiştekî bibe. Tedî cana em vedikin Ebdulbas Quranê dixwîne va bîna meriv dertê. Cana meriv çenkî tazî hinek însan hene têne va hezrê 5 deqe Qurankî dixwînin heye wa meriv mest dibe lê guhdarî dike di temamê azayê canê meriv de xwe nîşan dide. Mesela ku hewqa xwendina Quranê tiştekî muazzem e. Îca em wiha nekin. Îca ê Quran nexwendine jî ê Quran em bêjin temamî nexwendine jî em li mêj dikin em Fatihê zanin, em Qul Huwallah zanin, em Qul Eûzü bi Rebîl Feleq bi Rebîl Nas zanin. Ana meha Remezanê em di meha Remezanê de ne ji bûna Xwedê qene be em hema royê 10 tizbî Qul Huwallahu Ehed Allahu Semed em bixwînin, Înna Eteyna em bixwînin, em royê çend tizbî em Fatihê bixwînin. Yanî çima em wiha dikin? Çima ji bo dinya em her îş û karê xwe dikin? Niha Însanekî gava ku erdê wî hebe û di zemanê wî de cot bike, di zemanê wî de îlac bike, gubre bike, toxim bavêje kê wê havînê jî bîçer bike hine. Ama însanekî din jî erdê wî li kêleka erdê wî ye ne cot kiriye, ne tov avêtiye, ne toxim kiriye, ne filan kiriye wellahî ew jî hin nayne. Heta sibê bîçere bîne çikî tiştek tê tune. Ayê me jî viya we ye ku îro em tovê xwe bavêjin ji guna axiretê em ê li axiretê jî tovê xwe xweşik hine. Ji bûna Xwedê em gune ne, em em hewcê yek xêrekî tenê ne jî wellahî cana meriv diçe dikana edî 10 baqnot pere me vera lazim e dilê meriv meriv avî eşyayê bikire dehê me kêm e ku hebûna me wî jî bikirina tune em nakirin îca ji bûna Xwedê em muhtacê rehma Xweda ne jî em muhtacê hinkî xêra ne jî. Away ana selatkê tê xwendinê, awa selatkê tê xwendinê yek rehmet kirî eger pîrek eger zilam rehma Xwedê lê be kî be mesela wê rokî ava selatê me jî bixwînin. Em gune ne. Em terka Quranê nekin, bê meha Remezan em terka limêjê nekin, em terka başiyê qenciyê nekin ji bûna Xwedê ji bûna xwe em gune ne. Îhtiyaca Xweda bi xwendina Qurana me tune, îhtiyaca Xweda bi girtina roja me tî birçîbûna me tune. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda.